Baş zarokên delal, ez Aliya Mihemed Werime û dixelekeke nû ji koşeya Keske Sor. Û niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin û guhdarî nerîna wa bikin ka yê çi li ser bacanê sor bêjin. Bacanê sor gelekî xweş in. Feydê wa jî hene. Vîtamîn C tê de ye. Sorbûna wa baş e. Bêhnayekî reht dike. Ez im bacana sor im. Çandî me nef şînî de. Tij min dixwê, têr naxwê, lamê te bê sor dibin. Hend bacana sor nakim, tama wan nexweş im. Belkî hez xuya nakim. Belê zarokan xweşewîst bacanê sor beşê herî giring e ji şînî û her wiha tê bikaranîn di nav gelek xwarina de û her wiha zarokên delal gelek ji esîran wan hez dikin. Belê zarokên delal em hemû dizanin ku bacanên sor baş in ji bo tendirustiya mirovan. Lê gelo hûn dizanin çima? Belê zarokên delal ji ber ku rêjeya bilind ji vîtamîna cîm di nava bacanê sor de peyda dibe û her wiha zarokên delal Elmanî dibînin ku bacanên sor şîniya herî xweş e. Daniela Kilofiskî ya ku pispor e di aliyê xwarinê dibêje dibe mirov bacanên sor bixwe ji ber ku kalsiyum, magnezyum, potasyum, hedîd û vîtamînê B û C di nav de peyda dibe. Belê zarokên delal ez ê niha ji we re çîroka cotkar û sê zarokên wî bêjim. Hebû tunebû. Rojekî ji rojan cotkarek li gundekî hebû. Çend zarokên vî cotkarî hebûn. Zarokên wî li hev nedikiran. Cotkar ji wan re digot ji hev hez bikin, alîkariya hev bikin. Lê zarokan guh nedidan van şîreta. Rojekî cotkar gazî zarokê xwe dike û ji wan re dibêje ka deh şivik bînin. Deh şivik anîn, cotkar ev şivik bi hev ve girê dan û ji zarokên xwe xwest vê desteya şivikan bişkênin û wan zaroka çiqa hewldanê xwe kirin ku vê desteya şivikan Bişkênin lê nekarîbûn bişkênin. Cotkar desteya şivikan yek bi yek da dest zarokên xwe. Vê carê zarokan bi hesanî şivik şikandin. Li ser vê yekê cotkar ji zarokên xwe re got, Vaya hûn dibînin ku ev şivik yek bi yek bêhêz dibin. Hûn ê bi kit û kit zû bikevin. Heke hûn bibin yek hûn bêhtir serfiraz bibin. Belê zarokên delal ev bû şîreta cotkar ji zarokên wî re ji ber ku dema mirov ji birayên xwe hez bike her wiha alîkariyê pêrekê qet nakeve erdê û ne birayê wî jî dikeve erdê. Û daxwaza cotkar ew bû tim zarokî wî serkeftî bin û her wiha bi hêz bin di nav mirovan de. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe û bi hîvî me ku we sûde jê wergirtibê ta çîrokeke dî û xelekeke dî ji keskesor win bimên di xêr û xweşiyê de.